Ev nêzî saleke di ser dagirkirina Minbicê re derbas dibe ji aliyê dewleta Tirk û çeteyên wê ve hat dagirkirin. Ji dema ku hat dagirkirin û şûnde şêniyên Minbicê jî bi zehmetiyên koçberiyê ji nêz ve nas kirin û bi van zehmetiyan re rû bi rû man. Koçberên ji Minbicê dibêjin, Em rojane şewitandin û talankirina mal û milkê xwe dibihîzin. Lê em bi wê hêviyê ne rojekê em ê bi rengekî ewle li cih û warên xwe vegerin. Ev nêzî salek e bajarê Minbicê ji aliyê çeteyên Tirkiyê ve hatiye dagirkirin. Ji ber êrîşan bi hezaran şêniyên Minbicê cih û warê xwe koçber ketin. Nêzî 100 malbat îro di nava êş û zehmetiyên giran de li gundê Gulmit yê bajarê Kobanê dimînin. Bûne ser 60 sal em derhanê dane. Em dixwazin em vegerine cîwarê xwe û vê derkê tu zanî zehmet e. Zivistan e. Nabê cî. Em hîvî xeberek in em bijin em vegerine Mimicê, vegerine cîwarê xwe. Bi dagirkirina Minbicê çeteyan dest bi talankirin û wêrankirina mal û milkên Kurdan kirin. Gulê Elî ew yek ji hezaran e ku ji ber êrîş û gefên çeteyên Tirkiyê bi darê zorê ji bajarê Minbicê derketin. Minbic bi qas sal em lê rûniştî bûn, cîwarê me bû. Em nizkî em bê 40 50 salî lê bûn. Rabûn te dî ew ê em şata gî ketinekê dawî bû. Em jê derketin, malê me gî xerab kirin, gî şûn me ma, me tiştekî xwe ra nekir jî. Em hez dikin em vegerine Mimic, bîna berê bibe, çê bibe, rind bibe, xweş bibe, em vegerinê kî. Ceş el Hur wan gorî ew nekir çi mal xwe em mirin te em derneketin. Çi wanê ew kirin em nizan wan got. Çi kir? Tirsyon. Em tirsyon em derketin. El mere got Daîş hatin ke we bikujin. El Emşat û el Ceş el Hur. Malê me gî talan kir, gî xerab kirine. Tiştek neşe qedehê ji me neştin. Ê me malê me bûnaye ne ê me heft mal in gî bûnaye sar hevdeh gî xerab kirin ne şibak ne heta kehrebeyê wanî qut kirin. Kehrebeyê vay ew emûdê kehrebeyê dide qut kirin darê me gî qut kirin. Wana sê ketîbe malê me kezî me gî wanî demirin gî mezotê me birin gî em halê me ne vaya halî em halê me em yanî rind e û wanî ew kirin pak kirin me em neştin neştin tiştek neştin. Minbij ew yek ji bajarên ku tê de Kurd, Ereb, Tirkmen bê cudahî li kêleka hevdu jiyan dikirin. Piştî dagirkirina bajarê Minbijê, îro mal û milkên Kurdan bi destên çeteyên Tirkiyê tên dizîn û talankirin. Rojane jî bûyerên şewtîn, revandin li bajar pêk tê. Tevî wê jî hîna çavên koçberan li vegereke bi ewle ye.